Huba huba. Huba huba. Lê binêre wê taxima Palumba hemû jî nermo kir. Xwe nadinê şampiyoniya dinyê wê du roj paşê dest pê bike û wê muheqeq winda bikin. Divê hinek kêf û şahiyê bikin. Ez ê wan bi rêbazên dayika xwe wan bi qartêlên sorkirî sor bikim. Welhasil wê taxima Palumbayê xeleteke bi tenê jî bi dest nexe. Ji bo vê xebateke baş dixwaze. Maskot? Helbet, helbet maskotek. Hewcedariya me bi maskotekî heye. Hewcedariya van zorikan bi tenê bi kartolên sorkirî hene em û ew e. Baş e marsûplamiyê piçûk. Guh bide min. Tu dixwazî bibî stêrkek, çi dibêjî? Min gotibû kartolên min ên sorkirî ji bo moralê taximê têr dike. Êdî divê tu hîn zêde çêbikî, pir ji wan hez kir. Ez bawer im ku wê taxima Palumboyê xelateke bi tenê jî bi dest nexe. Lê Razdar Tafrez, ma we wisa negotibû. Piştî ku em Petîpas Lafoleyê bînin ser taximê, wê her tişt gelek cuda bibe. Tu çarê nebe. Kalvala binêrin, ew nermijî ne, xwe nadinê, qediyana. Destûra mayîna min bidana. Wê çi bikira? Dîsîplîn! Hewcedariya taximê bi vê heye. Ji bilî dîsîplînê ne tiştek e. Aha ev hat! Taxima Palumbayê hat! Belê hatin! Rêza Lafuley, di heqê şampiyonayê de çi difikirin? Tiştên gelek xweş bi saya maskotê me yê nû moralê taximê gelek bilind e. Ev jî çi ye wisa? Ev pir komîk e. Ji min dûr bisekine hey. Baş e, ez benî navê maskotê we çi ye? Navê wî ya rast. Navê wî Rêzdar Cîps e. Dibêjin kena xweş kena fahşê ye. Ez ê ava fêkiya teze ji bo şîfaya we bilind dikim û serkeftinê dixwazim. Rêzdar Cîps her bijî, her bijî. Her bijî Rêzdar Cîps, her bijî Rêzdar Cîps, her bijî, her bijî Rêzdar Cîps. Vexwin. Erê doktor. Rewşa wan ne baş e. Divê bêhna xwe berdin. Çi? Bêhnberdan? Divê bêhna xwe bidin, divê gelek bêhna xwe bidin. Ma hûn nizanin sibê şampiyona dest pê dike? Ka li halê vana binêre. Lê ev tiştekî tirsehêz ev felaket e ev ew. Wext hat. Wexta merasîm e patron. Her tişt qediya. Wê taxima Palumboyê beşdarî şampiyona dinyê nebe. Jiyana min ya pişeyê qediya. Ma hûn dizanin hîn maskotekê me heye. Marsupilami. Mafdarî helbet. Rêzdar Cîps. Û va ye taximên ku wê ji wê şampiyonayê têkevin pêşbirkê ketin stadyûmê. Ji bilî yekê hemû taxim. Û va ye taxima Palumbayê tê. Lê na bisekinin. Divê xeletiyek hebe. Ev tiştekî ecêb e. Ez ew li gorî agahiyên ku qasek berê hatin ji min re, wê taxima Palumbayê bi maskotê xwe beşdarî hemû beşan bibe. Patron, li gorî min tu xeletiyê dikî. Hilbijareka min ya din tund e. Her kes nexweş in û radizê. Baş e, guh bidin. Ji bo taxima Palumbayê wê rêzdar Cîps beşdarê hemû şaxan bibe. Erê, lê dîsa jî lê difikirim. Dibêjim gelo min biryara rast daye. Helbet biryareke rast bû patron. Biryareke pir rast bû û şaxa pêşîn 110 metro ye bi asteng e. Belê, te fehm kir. Tu yê banzî û xwe hol bikî. Tu yê banzî û xwe hol bikî. Temam. Û niha jî rêzdar Cîps pêşbazê Palumboyê ye ku gelek baş tê naskirin, wê dest bi 110 mêtroyî bi asteng bike. Derbasî ciyê xwe bin. Ew di nav dozê de îşte. Hinekî zû, zû were. Kumul. Niha tê xwe ser de hol bikî, bazde xwe hol ke, wî xwe dihê min. Ah! Îcar te dersa heq dikir ger tu la forê. Ev tewşî ye. Palumba jê ket. Oh mehbûm, her tişt qediya. Oh. Û niha jî em derbasî şaxa soberiyan dibin û di vê pêşbirkê de jî dîsa qeşmerê Palumboyê rêzdar Cîps heye. Werê, qet şika min jê tune ku ew ê dîsa kêfa me bîne. Palumbo ji riyê min de ket rewşeke pir komîk. Ev tiştekî gelek Garise teqadî, garise teqadî, garise teqadî, hey. Gare garisan, garise teqadî, Te pîroz dikim. Her bijî. Aha xelata me ya pêşîn hat patron. Lafonê, wê ev ji bo te bibe xelata dawîn. Di dorê de pêşbirka avêtina çakûç heye û her kes meraq dike ku vê rêzdar James çi bike. Baş e ez ê viya çawa îzah bikim? Wê rezîl bibe, jê bawer im. Te fêm kir? Dizivirî, dizivirî û dipekînî. Te fêm kir? Ew rezîl bibe, ez jê bawer im. Hey, hadi em te bibînin. Heta jî bi ser bikeve. Hey, hadi. 12. Ev rekoreke nû ye. Me du xelat girtin, bûn du xelatên me, du xelatên me. Pir xweş e, pir xweş e. Çi bû? Pirsgirêk çi ye? James patron. Ez li çi difikirim dizanî patron? Rêzdar James gelek ji cîpsên min hez dike. Helbet. Baş e, niha baş guh bide min. Xelatake din jî bide min, ez jî cîpsan bidim te. Xelat, cîps. Cîps, xelat. Te fêm kir? Bisekine. Em ê hemû xelatan bi dest xin. Piştî ku pêve zeliqî ne mimkun e ku vê giraniyê bilind bike. Ev nuwaze ye, ev tiştekî pir nuwaze ye. Helal be. Helal be ji te, her bijî. Pîroz dikim te. Her bijî. Helal be ji te. Ev tiştekî nuwaze ye. Taxima Palumbayê ji niha ve pênc xelatan bi dest xistiye û her tişt neqediyaye. Qasek paşê wê holkirinên olimpiyatê dest pê bikin. Stêrkê vê şampiyonayê bêşik rêzdar Cîps e. Ey marsuplamî! Li ber ku hemû teknîkên ne ji rêzê bi kar tîne jî ji niha ve dilê stadyûma Çikîtayê fetih kiriye. Ku marsuplamî li Çikîtoyê be, divê ez jî li Çikîtoyê bim. Tu yê patiyên xwe têxî pedalan û paşê jî rast û çep, rast û çep, rast û çep bizivirinî. He? Helbet, cîpsan jî tê bigirî. Tu yê cîps. Hemû kartelên min qediyane. Divê ez biçim hinekin din bistînim patron. Ev bisiklete palûmbayî ye û ew ê îcar nikaribin tu tiştekê bikin. Îcar gotina wekî din kartol nemane jî çi gotin e? Tu xeman neke patron, ez ê ana biçim û bistînim. Niha qet cîpsê min nemaye. Hemû kartolên min qediyane, divê ez biçim hinekin din bistînim ne wisa patron? Ê de hadê wê çaxê ecele bike. Marsupilami. Ev marsupilami bû. Ez ê wê bigirim. Hey weh xwedayê min ma te jî dît bîsîkleta min dizî. Evet. Oh na. Oh. Tu jî kî yî? Tu min nas nakî lê bawerim em her du jî eynî tiştî dixwazin. Me xeletake din jî istan. Îcar para min jî di nav de heye, ne wisa patron? Em niha li tatamiyê bangê we dikin. Qasek paşê em ê li performansa jûdê ya Rêzdar Cîps temaşa bikin. Ku tu qezenç bikî ez ê qasî ku tu nexwazî cîpsan bidim te. Tu dizanî bi min ku qezayekê biçûk derbas bike tu tiştek nabe. Min fam kir. Wey Xwedayê min, ma ev ne qedexe ye? Temaşe bike, îcar dawiya wî hat. Meraq neke, ez ê wî zaft bikim. Ev pêşbirka dawî ne. Loma ku tu weke kemîn bigihîjî xeta qedandinê, tu yê bibî xwediyê lodeke kartol. Bez vana nîvê maratonê qedandin. Baş e, lê kê lîder e? Haydê birêz Cîps, haydê hinekî bi lez. Helbet rêzdar Cîps e. Haydê birêz. Têleke naylon ya nayê dîtin û gelek zêde zexm e. Wê marsuplamî vêya nebîne û gava di ser re derbas wê bibe yê min. Haydê, haydê kerema xwe rêzdar jî. Aha, tê. Aha, min girt. Bisek. Oh, oh, ah, oh. Sekinandina vî heywanî ne mimkun e. Ez ê hesabê van tiştên anî serê min ji Lafulê bipirsim. Bikim. Ha vêya bigire. Te cîpsan bi keda destê xwe qezenc kirin. Baş e, ez ê biçim alavên xwe bidim ser hev û te paş de bibim daristanê. Hûwa! Hûwa! Dostê min ê piçûk û wêrek, bi kêmanî ez ê wî paş de bibim. Wê serkeftina te dirêj najo. Tu bi wî masxotî bûyî şerma Palumbayê Lafoley. Tu yê hesabê vêya bidî. Alîkariyê bikin Rêzdar Cîps. Erê ho wisa te pîroz dikim Rêzdar Cîps. Bijî! Baş e. Ez we tenê bihêlim ku serketinê pîroz Hey bikim. xelat! Xelatê min dizî wî bigire! Min berda. Na, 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 min berda. Baş e. Wê nikaribe heta demekê me aciz bike. Ez carek din spas dikim. Ev xeletiyên te ne. Te ew heq kirin dostê min. Ji her kesî re merhaba. Hadê em bixwin. Wow!